Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî di merasîma destpêkirina oxirkirina ji cenazeyê Papayê Vatîkanê Papa Francis de beşdar ew niha li Vatîkanê ye. Serokatiya Herêma Kurdistanê di daxuyaniyekê de ragihand ku Serok Nêçîrvan Barzanî nûnertiya Iraqê jî di wê merasîmê de dike ku serkirde û serokên piraniya welatên cîhanê beşdar dibin. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî bi fermî hatiye vexwandin. Vatîkan dibêje ku 200,000 kes di merasîmê de beşdar in. Zinar Şîno şandiye Rûdawê li Vatîkanê ye. Agahiyên bêtir wê bideme. Zinar Esême cemte niha merasîm di çi qonaxê de ye. Zinar merasîm di çi qonaxê de niha? مراسیما فرمی یا کشاندن فرمیین tevlî malavayî خاطر خواستنا li papay bûne bu du dem jimêran vekêşa û bi dawî hatiye. Niha qonaxa herî dawiyê ye ku termê papay ji Kenîseya San Pêter ber bi Kenîseya Santa Maria Mecûrê ji bo nav Roma de te veguhastin. Rêya wêzgeha yekê ber bi wêzgeha duê û dawiyê ve nizîkî 5 kilometr û nîv ye. De evê rêyê jî da xelek li ser cadeyan dibin ji bo ku bu kêlîkên herî dawiyê malavayê Papa Francisî bikin. Ev resme yên ku berhevkarî bu hatî nekirin ji îro ve ji aliyê Vatîkanê ve neh rojên şîngêranê yên fermî yên Vatîkanê dest pê dikin. Piştî ev neh roje bi dawî dihên ku ji bo her rojekê niza û nivêjkirinên taybetiyên xwe hene li Kenîseya San Pêter. Piştî ev neh roje bi dawî dihên êdî qonaxa ku raya giştiya dünyayê dixwazîtin jê bizanîtin û bersiva pirsa papayê dahatî kiye dê dest pê biketin. Piştî çarî meha Gulanê ew papayên ku mafê beşdarîkirinê de encûmena kardînalan de heye ji bo destnîşankirina papayê dahatî 133 papa kardînalin niha. Du şwan zêdetir hene lê ew ji ber rewşa wayan tenduristiyê her yek ji kardînalê Kroatiya û yê Sırbiya nikarin tevlî encûmenê kardînala bibin ya ku navê Conclave û êdî ji bo herî zêde 34 carên dengdanê ji bo van kardînalan heye ku deng bidin û kardînalekî yan jî kesetiyek neyête helbijartin bibîte papa. Piştî wê êdî qonaxeke din dest pê diketin ku bi rêjeya herî zêde ya kêm wate nizîkî 89 sedê di qonaxa yekê de ji 133 kardînala. Piştî wê jî êdî nîvê û piçekê zêdetir kesên ku herî zêde deng anîbûne dê deng ji bo wan tenê bihîne dan. Lîsteyek jî nîne weke lîsteyeka helbijartinê ji bo kardînalek bêjît ez dixwazim xwe kandîd bikim yan ne. Belku her yek ji wan kardînala dibêjin min pê baş e ev kesê hatiye bibîte papayê dahatî. Ev rêwresme bi dawî dihên sibe xelek dikarîtin seredana gorê Papa Francisî li Kenîseya Santa Maria Mecûre biketin. Li gel wê jî ew şandên hatîne vê derê îro curek ji wê diplomasiyê heye ya ku li vê derê serkirdeyên dünyayê hatîne. Li gorî agahiyên heyî Trump û Zelenskî piştî evan rêwresma dê li vê derê li Roma kombûneke encam didin. Di heman dem de hinek ji wan şandên din jiyên hatîne vê derê dibe ku kombûn hebin û hevdû bibînin. Gelek spas Zinar Şîno ji Vatîkanê te ev agahî dan.